Dengê Kurdistan yekemîn kovara Kurdî ku li Ewropayê hate damezrandin û belavkirin bi tîpên latînî de hat nivîsandin, sernivîserê yekemîn kovara Kurdî Dr. Nureddîn Zaza bû. Ev kurtevedyoya kopiya tekane ya resel e ya her pênc hejmarên pêşin ji kovara dengê Kurdistan ku nihal nivîzgeha Nantrî La Contemporain li Parîsa paytexta Fransayê dimîne. Dr. Nureddîn Zaza kovara Rojanû de hejmara pêncî û şeşan sala 1986 wisa behsa dengê Kurdistan dike. Geva mecvata xwendekarên Kurd li Ewropayê danî. Cara pêşin di sala 1949 de bû. Me hingî bi rastî min bi navê dengê Kurdistan bi Fransî û Kurdî kovarek derêxist. 12 hejmar jê derketin. Niha yek ji wan peyda nabe. Gava di sala 1956 de ez vegeriyam Sûriyê min hemî kaxetên xwe li cem havalekî hiştibûn. Di vegera xwe de sala 1970 ji van kaxetan tu tişt nemabû. Di heman derbarê çapa Kurdî li Ewropayê Dr. Nureddîn Zaza di hêviya welê de wisa behsê dike. Wek hemî xebatên ku Kurd pê radibin, çapa Kurdî jî emrê çapa Kurdî pir dom nake, diçilmise û dimire. Kovara Kurdiya pêşin bi tîpên latînî ku li Ewropayê derket dengê Kurdistan bû. Banga xwendekarên Kurd a pêşin li Ewropa bû. Her meh carekê derdiket. Ji sala 1949 heya sala 1905 dom kir. 12 hejmar jê hatin çapkirin. Niha dibe ku ev hejmarên ha bi tenê li ba Mîr Kamîran Bedirxan peyda bibin. Berî ku ez vegerim Sûriyê tevî wesayîqên din min ê xwe Spartûn Ismat Vanlî. Piştî ku di sala 1970 de ez dîsa vegeriyam Swêsrayê min pirsa wan kir. Yek jî li ba xwe nehiştibû. Mirina dengê Kurdistan ji ber ji hevxistina civatê bû. Ev jî ji ber endamên wê yên çap bû. Dr. Nureddîn Zaza pirtûka xwe de jiyana mina Kurdî wisa berdewam dike. Li Lozanê gelek xemên din li hêviya me bûn. Hevalekî me ji Kurdên Başûrê Kurdistanê ketibû astengiyê de ye. Ji ber ku hikûmeta Iraqê derfeta xwendina wî li Ewropayê tu nekir û rawestand. Di wê demê de bîroka danehava hemî xwendekarên Kurd li Ewropayê di yek hevbendiyekê de hate bîra min. Di rojekê de ji rojên meha yekê ji sala 1949 min û pênc hevalên xwe yên Kurd li Swêsrayê ku li Lozanê em civiyan hevbendiya xwendekarên Kurd li Ewropayê damezrand. Me hemî xwendekarên Kurd li Ewropayê ve xwendî beşdariyê têde kir. û me hemiyan soz da alîkariya hevalê xwe yê ji Kurdistana Iraqê bikin. Her yek mehane çend sed frank jê re pêşkêş bikin. Li Lozanê endamên hevbendiyê ez wek serokê wê hilbijartin û biryar dan hevbendiya me mehane rojnameyekê bi zimanên Kurdî, İngilîzî û Fransî belav bike. Bi navê dengê Kurdistan were binavkirin. Min bi şev û roj sernivîserî di rojnameyê de dikir. Sernivîseriya gotar û lêdana wan bi alava nivîsandinê û kopîkirina wan dikir. Ji ber ku belavkirina dengê Kurdistan li Swêsrayê li ser me qedexekirî bû, endamekî hevbendiya me li Parîsê belavkirina wê xwe girt. Rojnameya dengê Kurdistan siyasetên li ser gelê Kurd li Tirkiye, Iraq, İran û Sûriye eşkere dikir. Li daxuyanî bandora wê li ser xwendekaran û rojnamegeriya demokrat dihat xuyanî. Serkeftina me bû cihê dilgiranî û zikreşiya rejimên Kurdistan jêr kontrola wan de bû. Serbarî zikreşiya partiyên wan yên Şûî ku wan partiyan ramanên xwe ji prensîpên Stalînî dişopand. Digotin hebûna hevbendiya xwendekarên Kurd li Ewropayê li dijî karkeran li wan welatan e û di vê hevbendî nemîne. Partiya ev kar bi xwe girtibû, Partiya Şûîya Îranê tûde bû. Tab hevalên me yên Parîsê ku endamê wê bûn di tûde bûne alav ji bo yekê. Yek ji hevalên me li Parîsê ku endamê hevbendiyê bû, çalak bû, digot behsa Kurdistanê doza Kurdî ji berê ve û niha û mafê wê tenê şofîniya Kurdî li daxuyanî û ev yek li dijî armancên partiyên Şûî ye. Ji ber geştina berev desalatê partiyên Şûî pêwistiya wan bi kombûnê di yek bereyê de heye. Hemî endamên şoreşvan dê di nava sînorên van welatan de bijîn. Eger partiyên Şûî gihiştine desalatê bêguman dê hesabê netewa Kurdî jî bikin. Dê alîkariya Kurdan bi destxistina mafê wan yê sereke de bikin. Niha axaftin li ser pir zû ye. Ev hincet ji min re nedihatin tehmûl kirin. Di destpêkê de rêxistina me rabûna biroleka partiya siyasî ne di daxuyanî û tenê ji bo bicîkirina karekî sendîkayî û rewşenbîrî bû.
دوارên siyasî de hevbendiya xwendekarên Kurd li Ewropayê bi tenê dengê hişyariya xwendekaran bû di rûbirûbûna metirsiya gefê li hebûna gelê Kurd de. Gumana min pir di ber cewendiyên wan partiyên yekbûna armancan pir mezin û bilind dikirin de hebû. Di destpêkê de şûfîniyeta piraniyan li ser welatên Kurdistan parçekirine ku dişopandin û tawekin ha. Ji bilî ku yek partiya Şiûî li Rojhilata Navîn newêriya behsa pirsgirêka Kurdî bi eşkere bike. Li gor nerîna Şiûîyên Tirk, Kurd bi koka xwe tune ne. Di nerîna Partiya Şiûî ya Iraqê de jî gelê Kurd yên ku hîn nebûna gel bi tenê rayekî kêm e û nehêjaye behsa wan bêkirin. Ji aliyê endamên tûde ve tevlî ku bi hebûna Kurdan Rojhilatê Kurdistanê li Îranê baş dizanin, lê dibêjin dem nehatiye ji bo guhpêdanê bi wan û ne jî behsa wan were kirin. Di dawiyê de derbarê Partiya Şiûî ya Sûriyê pirsgirêka Kurdî duê demê de tenê meseleya gelê Ereb e, ango û meya Erebî ye. Li gor nerîna rêberê wê Xalid Bekdaş ku ew jî Şamiye û bi koka xwe Kurd e. Divê Kurd kok û kesayetiya xwe ji bîr bikin. Tevlî Partiya Şiûî bibin, xebatê di ber yekîtî û meznahiya û meya Erebî de bikin. Di dema civîna me de ku ji bo çarenivîsa hevbendiya me li Lozanê hat li darxistin. Hevalê me yê di tûde de piraniya dengan bi dest nexist û ji ber wê encama baş ji bo mana hevbendiya me û ji qes jî min daxwaz kir ji hevbendiyê derkeve û ji ber ku endamê hevbendiya me li Parîsê ku mijûlê hin karên kesayetî bûbû nemakarî bû alîkariya min jî bike. Min jî nemakarî bû bi tena xwe ber pirsayetiya Rojnameya Dengê Kurdistan hilgirim û ji ber wêyekê min ji serokatiya hevbendiya xwendekarên Kurd li Ewropayê nivîseriya Rojnameya Dengê Kurdistan xwe bi paş xist û tenasîl kir. Min demeke baş û guncaw ji bo berdewamkirina xwendina xwe û amadekirina nameya xwe dît.